Efendim, navê vî çîroka me çîroka Mîrze Mihemed e. Yani Mîrze Mihemed min evî ji apê xwe rehmetî seh kiriye, apê xwe Îbrahîm. Belê. Xwedê misilmana tev efû ke, ewî jî efû ke. Amîn. Evî apê min gotiye, min jî jê hildaye, ez ê jî ji we re bêjim. Belê. Evî jî apê min jî xweş xweş digot. Ewil te ca te kengî tê bîra te te ewil kengî Wala em bihîst? piçûk bûn, em zaro bûne. Xwedê emrê me yan 12, 11, 12 sal ancax hebûye. Belê. Belê. Xwedê rehma Wî xwe çaxê bike. apê min rehmetî gotiye, ez jî li balê bûme min jê seh kiriye. Belê. Ez ê jî cemaetê re bêjim bila cemaet jî ji xwe re pê derbas bike. Dibê du heb bira hebûne. Navê yekî Ahmed bûye, navê yekî Mirze Mihemed bûye. Ahmed dawetkirî bûye, Mirze Mihemed ezeb bûye, genc bûye. Ema her bira wisa ji hev hez kiribûne, mîna birayê vê dewrê na. Belê. Wî û yê wî dewrê wisa ji hev hez kiribûne, saetekî bê hevdu îdare nedikir. Yê niha ku diçine ba hev pişta xwe bi hev da dikin, dibê xwedê xwedê ji we derkeve here. Biratiya niha tune. Dibê Mirze Mihemed cotekî wan hebû, çû ji xwe re cot dikir, birayê wî yê zewicandî jî taştiya wî hildida, diçû serê zeviyê. Ew jî xet bi xet pê re diçû serî, dihate serî, diçû serî, dihate serî. Nêzîkî wextê nîvro biya, digot bira tu hêdî dî cotê xwe ke ez ê herim nanê me yê nîvro hildim werim. Ew ê dihat nanê nîvro hildida, dihat. Xet bi xet bi hev re diçûn dihatin heta êvar dibû. Êvarê gayê xwe berdana, gayê xwe diçêrandin, têr dikirin, her du bi hev re disa lê dixistin dihatine mala xwe. Epê midet nav re derbas bû, şeytanê naletî rojekî hat hate cem Mîrze Mihemed. Ahmed çûye ku here nanê wî bîne, nîvro bûye ka çi bûye. Selam aleykim, aleykim eselam, xwe dixe kalê teşbîh kalekî. Kurê delal dibê ji te re quwet be, dibê Xwedê ji te razî be. Ê law dibê tu ça dikî, kê te heye, tu bi çi dawraşmîş dibî, ka tu bi çi halê derbas dikî. Wele bavê kal dibê ez im birakî min. Dibê birayê min zewicî ye, ez ezep im. Birayê min ba zarokê xwe ye, dişe nanê me tîne tê. Ez wî xet bi xet bi hev re diçin tên heta êvarê, êvarê em guhê xwe çîrînin berdin çine mala xwe. Ezep yanî bekar. Dibê kurê min çiqa tu cahil î, çiqa tu guneh î, çiqa tu belengaz î, çima dibê bavê kar? Ê law dibê birayê te te dixapîne. Dibê birayê te çima te dixapîne? Tu jê re dixebitî. Anha çûye ji xwe re xwe li bar jin zarê xwe dirêj kiriye, bi kurê xwe dileyze, bi qîza xwe dileyze, bi jina xwe şad be. Wê hebe nan maş te re hilde. Wê were vê derê qederek ba te bi serê hûnê bi hev re werin, herin werin. Qey ew hezkirin e? Were ji wî îşê bi ser de. Cotê xwe berde, bide pey bavê xwe. Ez ê te bi herime cihekî wisa tu ne bixebitî, ne îş bikî, ne kar bikî, hema awha rûnê bixwî. Ya wele bavê kal dibê ez terka birayê xwe nakim. Em zaf ji hev hez dikin, dibê yek ji me here yekê din yê bê behece. Şeytan ew pê de ket heta ku dît na dina xwedayê ku birayê wî ji wê de derket hat ji ber çavê wî unda bû çû. Roja dinê dîsa hat. Roja din dîsa hat, sê rojê temam dibe de yek jê kir dibe şeytan ketiye qelbê te. Genc bû, cahil bû Mîrza Mihemed. Kete heşê wî hela wele ku xebera wî heye. Eva karê hanê ewqa bedew, ewqa rind ji min re vî rêyê dibêje. Eva birayê min jî zewiciye ji zarê xwe re qey ji bo re min wisa pûzqetî dike heta ku ez jê re bixebitim. Gayê xwe li wê berdide dide pey kolê. Bira ew bide pey kolê here. Em ê ji kî xeber din? Em ê ji Ahmed xeber din. Ahmed wextê nanê wî bû nîvro bû hat dina Xwedayê cotê wî naxebite. Gakî xwe berde gakî wî li vir diçêre yek belkî 400 metre ji yekî dûr diçêre. Ta ji hev qetiyayî. Ya Rebî dibê tu bizirî ser xêrê gelo tiştê hate serê birayê min. Ev çi bû, ça bû? Tê serê zeviyê nanê wî datîne. Mirza Miheme, Mirza Miheme, Mirza Miheme li vî alê, li wî newalê, li vî kendalê, li vî kortê, li vî darê deng tune. Çi hevgayê xwe tîne tê bal hevdu dîsa tune. Heta êvarê digere ser tiştekî wir nabe. Êvarê gayê xwe davêje, cotê xwe davêje ser milê wan tê malê. Mala wan dibe şîn girîn, cînarê wan, eqarbê wan digere li wî alê diçin, li wî alê diçin heta sibê Mirza Miheme tune. Rojek, du du, sistê, mînanî niha telefon tune bûn, mînanî niha tişt bi tiştê wisa ye ku meriv hemen xeberleşmiş bibiya tune bûn. Ancax biçûna gundekî bi xeberekî bigotana. A niha tu li vira dikarî di saniyekî de çiqas wilayet, çiqas memlekete pê bi xeber bî. Îmkanê niha zehf in wî çaxê tune bû. Ewana digerin nagerin tu salix sulixekî jê hilnadin. Birayê dî ewan eleqa xwe ji Mirza Heme bir. Em ê ji Mirza Heme xeber bin. Mirza Heme da pey karê çû rojek, du du, sisê, çar êvarekî derkete serê çiyakî bilind ormanekî. Tariye hûr hûr şilî dibare ber qeta verde kalê pêşiyê diçe tu dibê cin e. Mirza Heme car heye bi ser kevira de dikeve, bi ser kevira de dikeve nabîne lo kalê lo bavo were were dibê kurê min were bide pey min were bide pey min bide pey min. Yaw dibê tu kura diçî dibê ez dikim nakim xwe nagîn me te. Tu şeytan î, tu mel'ûn î, tu çî te ez xapandim avê. Hey were, ha hey were, ha hey were cayê te na xwe dayî. Deng jî inda bû, qeretû jî inda bû. Mirza Muhammed xwe da ber darekî giriya. Nav çavê xwe da hey li min ê wellahî evê şeytan bû evê ez xapandim anî me viran. Bir qeta vede care aha binê xwe dinihêre û çilêmê wisan in ku pê wî ji wî kevirê bifilite here jêrê wî parem parçeyî be. Êdî ne were pê xwe bavêje hema wisa xwe bi darekî digire disekine. Ji xwe re giriya halê xwe de gelo birayê min ça bû, min yekê çi anî serê xwe, ez him bûme bawîsê xwe him yê birayê xwe, me çi anî serê hev di vî şeytanê ez xapand. Ger dibe wextê cûnê xwe dê kuro dengê xeberdarekî tê. Law dibêjin min jî ehmeqtir vî welatê hanê hene ku dengê xeberdarê tê li vî çiyayê. Hêdî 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 destê xwe bi dara bi kevira digire hêdî hêdî hey bi çarepiya dikişe diçe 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 dîna xwe dê. Du meriv li ber darekî rûniştine ji xwe re xeber didin. Ew jî dest serê xwe bilind kir Selamu aleykum. Wek wî aleykum selam. Kuro dibê tu kî? Law tu hundirê me qetan. Law dibê qe ji min biserî. Dibê hal meselê min kalekî awha ewî hat min birayê min me ji hev qetan. Destê me ji hev qetan. Niha birayê min belkî bi ecî ez jî hatim ketime vê derê vî çiyayê. Heta bira min anî ha were ha were ha were ez her dîna xwe dimê deng tê qeretû tune. Her ne li ber çavê min qeretû jî inda bû deng jî inda bû. Ez mame vê pirê giriyam giriyam min dî dengê we hat min xwe li dengê we girt ez hatim. Ê min wiha hate serê min lew lê hûn kî ne? Ew jî qêrî ji wan çû giriyan û Xwedê derê te da ewele kalê ça aniye serê te, wisa aniye serê me jî. Yekî got ez kurê filan axê me, yekî got ez kurê filan paşayê me, got hatiye me xapandiye, gotiye ya werin here ez ê we biherime şehrekî wisa. Hûn ne bixebitin, ne îş bikin, ne kar bikin, hema awha rûnên bixwin. Destê me ji me û dê û bavê me, eqarbê me, welatê me qetan, A me anî serê vî çiyê hanê em ji hev qetîn were ez vî camêrê gihîştine hev û tu jî hatî. De were em xwe bikîn em bûne sê heva şikayeta Xwedê çi derî vedike. Ker bûn. Heta sibe li wan bû, sibê rabûn ketine nava ormanê. Orman e, dar e, devî ye, kinc, tişte li wan nema kete dirika deviya paremparçeyê bûn. Heta ji ormanê xilas bûn, rêyekî kete pêşiya wan hey pê de çûn çûn dira Xwedayê Wisa rêyekî mezin, rêyekî tam rê mina ana yo rêyekî feqet rê qe nexebitiye. Di hundirê rê de giha hîşîn bûye, qe ne peliqiye, ne wesayît daye ser, ne meriva daye ser. Ê hela welle ku eva rêya hanê îlla diçe ciyekî, diçe şehrekî yaxud gundekî, em ê pê de herin çika? Em heta ku diçin. Bi rê de diçin, xwarin tune, diçine dine ka darekî meywa hebe yaxud Pincarekî çolê hebe, çi be ji xwe re bi rê de hey diqetîn, dixwin, hey diçin. Çûn, çûn, çûn emrê xwe de rastê şehrekî hatin. Bi şehristanekî giran. Nava şehir digerin mexlûq diye tê de soran. Hinek dikan hene topê perçe tê de hene destê xwe davêjê têne xwe de tev rizîne têne xwarê. Eşya tê de heye eşya rizî ye. Devê qasa vedikin pere tê de heye zêr tê de heye. Xwarin marinekî wayê normal zan meyva zebze mebzekî ew hebe qurû yemiş hebe weke din tiştek tune. Ji vî serê çarsê tişne wî serê ji wî serê tişne hinek mağaze hene hema hat derî vekiriye qehê şaş nebîye. Ji wê kincekî li xwe dikin diçine mağazeyek din ewî kincê qebûl nakin ewî davêjin çinekî din. Û rutbeyê evî karê ji me re got em ê heme şehrekî wisa ku hemû nexebitin, bigerin, bizvirin, bixwin tê de rûnên. Lewa lewa ev e. Ka başka jî yek heye. Ji xwe re hine tişt bêj ka xwarina ku bixwin hebe çi ye. Top kirin koşkekî du qat sê qat Ji qewî çi bû vê xistin ji xwe re ketine tê de kêf kirin heta direngê şevê. Wextekî dina xwedanê qirçî ji derî hat. Qirçî ji derî hat, derî şikest, teba kete hundir. Şengîlî wî di erdê re dikişin. Got qêrin ji me çû, me xwe avête ser hev, dest avête milê yekî, avête ser milê xwe bi derî we derket. Here tu la çî got em du hemane tê de. Ey got me hel nelo got willa me got re bavê xwe yê şer got wella xweyî vî şerî hemû vî tevayê xwe bîye. Rabe em ji vir herin hêj ku heta eyî bixwe em xwe cihek din de veşêrin. Çûn ketine bodrûmekî, ketine binê cihekî xwe dane hev ger bûn newirin bikuxin. Ha niha were ha lazek, ha niha were ha lazek dina xwe dayîna. Tiştek tune sibe bû ku de rabe. Rabe xweyî vî şerê çi jê kiriye ku em jê bikin. Rabe em ji xwe re hebe kirt pirt hildin ji navê derê hêj ku êvar nehatiye ewî tevayî sa me bixwe. Rabûn kuro got em qeş duh bi vî çarsiyê han naneçûn. Bi wê çarsiyê de çin çarsiyek din de çû wiha çû wiha çû rojkurtkê payîzê bûn hew rûnê êvar lê hat. Xwedê got em îşev jî wan re tê lalew. Lê yalniz got me duh bi axatî derbas kir. Em koşka sê çar qata dabû me îşiq vê xistibû ew wî xwe îşiqê girt me xwar. Em ê îşev herin bikevine bodromekê, em pozê çirê ji xwe vê naxin. Em ji xwe re xwe ker kin, belkî heta sibê, sibê em rabin derkevin bireve. Çûn ketine ji semtekî çûne semtekî ketine bodromê got ew heta mal bi mal bigere, sibe dibe em ê derkevin herin. Law got me pênc şeş derî temam ser xwe de kilît kirine hazir. Kuro got wext hate wextê duh got me dê qirçî ji derî hat. Qirç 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 got her her deriyê xwe şikand. Got me xwe vete ser hev got çepilê yekî jî girt bir çû Mirza Hemed tenê ma tê de. Wey wey karê te çanî serê me lo. Her hevalê min jî çûn. Wellahî wê sibê jî min bixwe. Got ez sibê rabûm min ji xwe re ne kirt pirt hilda got wez ê herim. Got ez vî çarsê de çûm wî çarsê de çûm law destê min jê nabe. Şehrekî ezîmî giran Çi bixwazî heye? Got ez rastê dikanekê hatim got min dî dikan tijî barûd e. Got min got ez xwe xwe ji xwe re dibêjim min ez kes tune. Got min got ne Mirza Mihemed. Tu anha ji nava şehir derkevî heta tarî bikeve erdê tu şehir xilas nakî. Law ji xwe re aqilekî bike. Bêne were çiwalekî ji vî barûdê tişîke, here xaniyekî du derî bibîne, ji ber derî barûdê rêz ke bîne heta orta odê. Ji dera han jî tişî rêz ke bîne vira di ortê de rûnê. Her deriya bi hêle vekirî. Ew di kîjan deriyê re hat, Tu agir berdê di vî deriyê re bireve. Di vir re hat, agir berde bire here bîşew di vir re bireve derê. Eger te wisa kir, kir, te nekir, Xwedê tu şî. Got min çiwale barûda xwe hilda bir çû xaniyekî du derî dît. Her derî ştine vekirî, got min ji wê rêz kir heta wê, ji wê rêz kir heta wê, got di ortê de rûniştim. Ha niha were, ha lazek were, ha niha were, got min carek dît wextê xwe de eyn saniya xwe tu dibî bi saet tê. Got min dît wî derî re kete hundir got min çeqmaq berda barûdê bû pirrîna wî got ez vir re revî. Law got agir dînemîş nake, got xwe navê de hat. Ew agir di hundirê xanî de hevdu qepeçe kirin. Pirça wî erdê re kaş dibe. Kis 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 hemû pirçê rûçikî got agir girte bedena wî. Ku pirî done, bû qêrîna wî, bû zarîna wî, agir qefeçe kir dora hev çû hat. Çû hat, çû hat, çû hat, got me carek dîna xwe dayê, gur kete xwarê. Ku ez dûr ketime xwe rê digerim. Agir lê xist dûr kir, got kete xwarê, got ez sekinîm heta sibê, sibê tiştek tune, got ez çûm mirî şewitiye, ah qûça xweliya wî bî ev qas. Ku ez çûm bo wextê ku min pê xwe li xweliya wî da ku min dî bû şîngeşîngê hesirê navê avê de. Got çepilî wî heta nîv rang hemû das bûn, hesin bû. Nênkî wî te pol hat. Ku min got min got re bavê xwe yê te niya û te çi kir bi vî şehrî. Law got ez ew roj mam heta êvarê, êvarê got min dîsa anî barûda xwe rê kir heta sibê min tiştek tune. Roja dinê heta sibê dîsa tiştek tune. Hûn got ev ye ji vî zêde tişte tune bê evî şerê hemû evî xweriye. Lawijan han got ez tenê me şehrekî de jî bêhna min dernayê. Û ez li wiyarê digerim, li wiyarê diçim, li wiyarê têm me diwestim, tê xwe dirêj dikim heta min sibê sibê rabim dîsa digerim. Û rojekê ez çûme devê barê got min dê qederekî dikan devê barê ne tijî dikan mewîjin her mewîjekî ev qas. Gumanê me wî xiste cêba xwe, ji xwe re xiste çenet pê geriyam çûm sa midetekî got sa riya min wê ket ku min dît devê dikanê vekiriye ku qedere me wî jê birine. Got wilo ev kî ketiye me wî jê min biriye. Got dikana ba wî bû me wî jî dizîne. Got got wellahî diz di vî şehrê de hene. Ez ê xwe lê bidime qerewêliyê ka ecêba ev kî ye? Vî mewîjê min kî dibe yaw? Got ez ketime nava paşiya dikanê got min xwe nav mewîja da veşart. Êvar bû tişte tune. Şev çû tişte tune. Got min dî tavê da nava barê got min dî bar aha ji hev qerişî got min dî sê hev qîz jê derketin. Li hev dan bi hev şa bûn. Herêk torbek li milê wan e hatin ketine nava mewîja. Xwe nav da gevizandin, pê li hev xistin, pê birin ça kirin ku herê kine mewîj xiste torbê xwe wê herin. Got got kuro law de ka kul bi te hatiye. Dê yek ji wan jî xwe re bigire. Got ji nava mewîja derketin got min ji para dest avêtê guliyê yekî. Got dest avêtê got min dît ava zivirin li min nihêrî her di hevalê wî xwe li berê dan ew hey çûn. Lê got evî qe ne got e ne got na. Xwe bi destê min ve berda, wele min got tu kî û çi ne got wele em perî ne. La wexta te min girtiye qaydê me wisa ne wexta ku girtin em xwe bi destî ve berdin em zorlixî nakin. Te min girtiye derve em herin. Got min ji xwe re hilda anî hat. Anî got min ji xwe re nikah kir. Law got teze Xwedê da me. Ev qîska perî elqa bedew. Di wî şehrê de ez wî tenê ne. Em digerin heta êvarê. Êvarê ji xwe re tê xuda xwe serê xwe datine radizê heta sibê sibê sala tê. Sala min temam bû got jinik bi hemle ye welidê xwedê qîzek daye. Qîza wî ji wî hê bedewtir e. Ev îja zaroka xwe dine hemêza xwe diçin ji xwe re digerin dizivirin heta êvarê êvarê tên radizên. Du salê me temam bû ku xwe kurekî dan min. Em bûne çar meriva. Tam ku mala me şên bû. Ev pêla me bi hev derdikeve. Emrê Xwedê her zarokên me jî bûne sê salî. Rojekî min dî hê nava ciya da me çirr derî vebû. Zarokekî min navê wî Qîskî hate hundir. Gundî jina min çû hemêz kir da ber hemêza xwe paç kir pê şa bû. Bi serê xwe min got xiya kî ye? Got got wele ew birayê min e. Birayê te ye? Got ê got te bîne hane çika. Lê got watê ku em diçine nav bareyê got hinek cara zaroka te hemêza xwe yekî devî milê yekî me serê wan tê de dike qederek tê de dimîne paşê qîzê tê bi xeniqînî zara. Dixe milê xwe pê diçe nav barê de digere serê wan tê de dike û derdixe derdixe. Ez nizanim. Îja gom got qîzê vê sibê zû xêr e birê te hatiye çi? Got wele hatiye pey min. Çakî hatiye pey te? Erê wele got hatiye pey min ez ê herime zeyî. Xwedî mala bavê şewitî ka te herî herî çav kir. Îca got tê kengî werî çend roja tê zû werî. Got got were ku ez herim gidiye nayê. Qedî çakî tu nayê. Ê wele Xwedî got edetê me wisa ne kuro got wata min te te min girt. Qe dengê min çêbû. Qe min got e yan na? Got na. Got qe kes pey me hat? Got na. Ê got wextê ku em me bigirin kes pey me nayê. Ku em herin jî êdî em nayê. Wey jinê got got wele ez nahêlim te herî. Tu nahêlî? Got na. Wele got ku anha birayê min seh ke ku tu bêjî na. Ew ê here gazî periya ke periyê wisa werin. Xwedê zane wê te pirtî pirtî kin bi hewa xin xûna te bikeve kîjna erdê û du mêtro xweliya wî tok kin bavêje behrê. Tu çi dibêjî? Xweşker ke cî xwe da bi ser me. Em ji hev xilas. Law got ez giriyam got qîskê rabû jinikê got kurê min da hemêza xwe. Gele da hemêza xwe. Ê got got tu çi çi tu zarê min ku da dibî? Ê got law qey zarê te ne. Du sal e tu li vê şehrê hon dabû tu zarê te hebû? Lawo zarê hê min in. Wele ez zarê xwe jî biherim. Got em giriyan ewan xwavê te behrê min jî xwavê te behrê. Got ez hetanî ber qirka xwe çûm got xulexula min got qîzkê dest xwe got got here here tî bixeniqî. Got lawo got ez para derketim. Got ewana xwe wina rê behrê çûn ez dibînim. Bû qêrîna min, bû zarîna min nav çavê xwe dixim, wey li min ê kur û yekê çi hate serê min. Heta ku xuyan me ji hev re îşaret kir desta got ew çûn inda bû. Got ez jî giriya min nav çavê xwe da ez hat ketime nav ciya êdî tebata min tê. Heta sibê xew bi çavê min nekeve got ez sibê rabûm got got şehro Min gora bavê xwe yê te ne law xwe yê te çi xêj te dîtiye ku ey ji te bibînim. Bira wa'd be ez sibê rabim derkevim êx me. Lê ku ew du çar pênc sal e di wî şehrê de me nexebitîme, min xariye û gewna ewa taka rastiyê min e. Xwe ra min e kir pirt xiste torbeyekî ji xwe re çi ku min karibiye got wele ez birê ketim birê xistim çûm. Pir çûm hindik çûm got ez çi hatime derketime welatekî got min dî Rastekî xweş heye, garanekî bi eber heye 600 700 dawar, rastê pemê çêre. Gon go ya Rebî çok şükür îro çavê min heywana ket. Gon min dî çadirekî heye li wê, got ez çûme çadirê gon min dî kalekî extiyar ji xwe re rûniştiye çaynîka çay û li ber e çayê dixwe. Got we selam aleykim bavê kal. Got wey aleykim selam ser çavê min ser seran. Kerem ke kerem ke ka were rûnî. Got ez rûniştim min re çay anî. Got got bavê kal qey zarokê te tune ne tu tê ber garanê. Got wela weleyê me gavan tune em garana gundê xwe dor dikin. Îro dor hatiye mala min ez jî mecbûr im zarokê min ê kurin tune ne. Qîzekî min heye, ez mecbûr im hatime dora xwe ez ê ber garanê. Got min got bavê kal tu min naxî kurê xwe bime kurê te. Got ha li min hêla got yekî min te be kurê min çima ez xwe qurban nakim. Got er wê bû kurê kalê. Bû kurê kalê êvarê ez ê garanê li hev top bikim got got bavo ka Tu nikarî bi garanê re werî, ez ê ji heme nava gund ku ev malê jî nas nakim. Gona ewa çêleka hanê belekî ya me ye. Çêlekê inda neke, te garan ku xiste nava gund, hema çêlekê teqîb ke. Çêlek çû derê mala kê here û rexta sê. Got min garan li hev top kir, xiste gilo. Herok û rok garanê dora kalê bûya, seriyekî esrê dihat, yek eşayê paşê dihat. Kalê nikaribû dewar top kirana, Xelqê got kuro îro kî berdewar e? Got wele kalê. Kuro law. Got eva ne îşê kalê ye. Eva nahêle dewarek ji dewarekî bela be. Garan hat kete nava gund. Hat têne xwe xortekî. Çêlek teqîb kir, çêlek çû derê malê teq teq derî da pîrek derket. Dayê got mala kalê ev e. Got kurê min tu kî? Got ez kurê kalê me. Hûn kurê kalê tune ne law. Got wele ez kurê wî me. Ê got ka karê ku were gotiye tu here malê heta sê. Ê got de were rûnê. Jina cihek danî ji xwe re rûnişt hetanî direngê şevê paşê kalê hat. Jinê ku a got were min xwe tev qurbana vî xortê ke got ne gayî ne zayî ji me re kurekî tip teze hat li vê derê malê me. Wele ji xwe re rûniştê bi hev kêfxweş bû ji xwe re bi hev kirin falan. Qederekî mal wê rojekî kalê gote jina xwe got jinik got ha got jinik ev kurê hanê Xwedê daye me qîza me jî bakire ye. Em ê qîza xwe jî bidine vî kurkê em ê ji xwe li malê de em ê hevdu xwe yekî. Qîzik nîşanî kirin jê re min te tek sekinî êvarê teq teq derî dan kalê kalê sibê dora garanê mala te ye. Got baş e. Sibê kalê rabû heye ber garanê gere got babo tê çaw kî got law te nedî êvarê melumat dane me. Got sibê dora dawra li mala we ye hûn ê herime ber. Ez ê herime ber garanê. Got babo çima ez mireme. Ez ê herime ber garanê. Tu ji xwe li malê be. Darê xwe hilda garana xwe top kir anî berda rastê. Rûnişt çadirê de çaya xwe çê kir xwar heta êvarê. Êvarê garan top kir hate nava gund. Lê nihêrî derê mala wan a wisa qerebalix e, wisa meriv top bûne, wisa hatin çûyîn. Gelo got ev çi ye xêr e? Çû got were dergîsiya te miriye. Qelqilî jî kiriye. Got ez jî giriyam, diya min bavê min digirîn, nav çavê xwe dixin min hemêz dike law welleh divê em ji bo qîza xwe nagirîn, em ji bo te digirîn. Ê got min got heya çi kurd me hatiye ka? Ez wê sib selamet im, ji bona min çima digirîn? Ê la goyî me Xwedê xirab ke. Edetê me got edetekî pîs e. Got jin bimire mêrê pê re sax e sax dawînîne zîndanê. Mêr bimire jinê pê re dawîne zîndanê. Ê got got heya niha min jin dîtib ya. La bira min bavê tane zîndanê ka hê teze bi dergîstî heya min çav min tiştek jê nekir. Ê got got qey qedera min wisa ne ka çi bikim. Wele got qîzî kişûştin ewî berdane zîndanê got yê min jî anîn werîseka bidine navtenga min jor da gurrm berdane zîndanê. Got min dî tiştekî pey min avêtin got got eva çi ye got got eva jî nan xwarina te yê çilşevî ye. Heta çilşevî tê bi vî îdareyekê ji wî re jora tê dibimrî. Ew got zîndan ji însana ji bêna ji ewa însan nikare xwe tev de yê ku bûne hest û yê ku bên ketiye yê ku got me qederekî cendek avêtine ser hev hest çî xwe lê temîz çê kir nanê xwe da ber serê xwe got ez ketime tê re mam. Qasê nehde roja sekinî got min dê rep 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 hatine ser devê zîndanê. Got min dilê xwe de got min got niha Xwedê kerem kira mêrek bimira lew jina ji min re bata qene bêra me bi hev derket. Wele min dî ser li ser hevdan got bavê min serê xwe xiste zîndanê got Mîrze Mihemed Mîrze Mihemed got min got ha bavo got la wele ew cir'eta min li te diye barke tu hê sax î. Got min wele wele sax im lê ka kur bi me hatiye. Got got law mizgîniya min ji te re. Kurê paşê min Bûka paşê bi tevê erzaqê xwe yê çi şevî ji te re hat. Wey gum got bira were ser çavê min bavê min re were. Wele min hê cendekê gede li piya hemêz kir bir avête şikeftê. Got min jinik li hewa hemêz kir aniya li kêleka xwe cihê rût danî. Tarî em hev nabînin were. Kî çi ye kî çokî ye? Lê got bûka paşa ye. Got nanê wî jî anî dan ser nanê xwe. Û fewq ela bêhna me dî bi hev derket. Ket ê pê min de nav re derbas bû got nanê me jî hindik maye got wele Xwedê nan xilas be em ê jî bimirin dika min kure here. Got carekî jinkê serê xwe da ser çoka min razaye. Got min dî kirtek kirtek tê. Got bû kuro ev mirî sax in. Lo wele eva bû 30-40 rojê ez tê de me deng meng tune ev çi ye? Got min serê jinkê danî erdê got wisa toriyê destê xwe pamêsir kir çûn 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 dengê wî girt got destê xwe dan got min destê min kete ser pişta roviyekî. Got min eşq bi dêla wî girt. Got bû kuro eva ji ku hatiye eva ji derve hatiye la. Hê bedena wî cemidiye. Got em hey ses kir ew çû hey ses kir ew çû hey ses kir ew çû got pey diçim. Got min dî qula wî teng e got min got ev qas. Ranî dixwînê derve re got rovî ji destê min filitî qas kir hey çû. Wele got ez mam. Got ez mam lê nihêrî nihêrî Ez ça bikim? Got min çi pê miriya anî hatin lê xist hey berda hey virda kir hey wê da kir axir çi kir? Got qasî axa mîna ku ez serê xwe tê re derxine got min serê xwe derxist. Got la min ez çi binêrim mala bavê wan xirab be. Perê zîndanê li ser devê behrê danîne ser me re û çirime. Wila çivîk jî naçe rovî anca dikare xwe bavê jê xilas ke. Pêlê behrê tên gurr zîndanê dikevin gîrî dizivirin. Ku ez qederek sekinîm got got ez her niha jinikê îcar rabim cih nakevim. Bibê tu kula çûyî? Ku ez hat ez hatim han rûniştim serê wî da ser got got mêrek kuro tu kula çûbûyî? Got min got qet. Kuro got bêna derva ji te tê law. Kincê te cemidîne. Got min got hele wele çi ji te veşêm çi ji Xwedê hal meseleyê min roviyekî wiha. Li welê derketim serê xwe derxist derva hema çi zîndan li ser devê behrê danîne. Yan tê xwe bavêjî behrê xwe bixeniqînî yan tê ser bizvirî zîndanê. Ê got herenca me re hema bila çavê min avê jî keve bes e. Got min destê wî girt anî hat xiste devê zîndanê got hadê dilhêre dilhêre qederekî got got bes em gêj me hene hundir got got debse bira pêla han jî were here em jî herin. Got pêlê hat hata nêzîkê me got min dî pêl axa ji hev çû got qîz û xortekî jê derketin. Got yekî got ez ê bavê xwe hildim yekî got ez ê diya xwe hildim. Allah kî hat hatine nêzîkê me hate destê min got got bavo tu me nas nakî? Kî ne çi we nas dikin? Got got bavo em qîza te kurê te wî şeherê ne em qîza kurê qîzka perî ne. Ku em îro di vî barê de kêrê we ne, ku em êdî kengî kêrê we werin? We gumgula û ser çavan re hatine. Ku qîzkê ku ez ê diya xwe hildim, gede ku ez ê bavê xwe hildim. Ku were çepilê me girtin, me avêtine ser pişta xwe, min qayîka xwe avêtine rê barê. Kuro ku em hatin, ku me derxistine qeraxekî barê ku ji açxayê em derketin, ku em peya bûn. Got wî xatirê xwe ji me bixwazin herin, got min got law ez tiştek ji we re bêjim. Got de bêj. Got min got law to Xwedê hûn herin diya xwe jî bînin, em çavê hevdu bibînin, em ê jî xatirê xwe ji hev bixwazin herin. Ê got got bavo wele em ê herin ji kalkê xwe rica kin. Eger kalkê me îzna me bide, îzna diya me bide, em ê temelî werin dîsa bigihîjine te. Xêr ku kalkê me qebûl neke, em ê diya xwe bînin werin bila te bibîne, em ê carin girî bizane. Were ma re li wê got herda sax avê te barê çû. Çûn got qedere saetek diya serkinî got min dila xwe da ew diya xwe heft qîzik gede hatin. Derketin got me hevdu hemêz kir got got bavo mizgîniya me ji te re were me kalkê xwe yêqina kiriye me îzna diya xwe xwestiye em ê temelî dîl ba hev bin. Got me jina xwe hilda her jinê xwe kurê xwe qîza xwe got me hilda em hatin hatin gundê xwe got ez çûm dê xwedayê birayê min koxikekî daye birayê min pirî giriyaye pirî nav çavê xwe giriyaye her çavî kor bûne got cab danê got got Ahmed mizgîniya me ji te re Mîrze Mihemed hat. Got em çûn çûne pîşê hev çûne dest rûyê hev. Xwedayê Teala wisa hez kir îşqa çavê birayê min jî vebû. Got me teze heft roj heft şeva daweta xwe kir. Ew çû mirazê xwe şabû em cemaetî bi îmam Quranê şabûn. Dê û bavê te weş.